راپۆرتێک ئەنوویە نەتەوێنی ئەگرتی دەبێژتن 81 ملیۆن خۆرت لە سەرانسەری جیهانی بێکارن. مێری شەفر ئێک جوانە لە کاری دیگەڕێتن. Ez li kariyat geriyim bo hindê gelek internetê bikartînim. Min berê xwe gelek malperetkarî li ser internetê lê min çi bi dest ve neînaye. ئالۆزیên ئابووری زیانن لە خۆرتاندایە پتر ji her çînekadî ev gotina Elîna Castaldoya ji rêxistiya kariya cîhanî ya serbinetewênê girtîve. Van roja jin û mêrên genç sê cara pitir ji keseb navsal biçûyî bêkarin. Li welatên pêşketîn weke Amerîkayê ji nav her 6 xorta bêkar e belê rapor diyar diketin bêkariya xortan kêşeyeka cîhanî ye wê bandor heye li ser hemû rengên abûrî li her herêmeka cîhanê. Bilindtirîn rêjeya bêkariyê di navxortên Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîkayê de ye. Profesora Zankoya Amerîkî Dana Singerman dibêjtin şirovekirin gelek bisana heye. Serjimara genca lê Rojhilata Navirast gelek ya zêde dibêt. Lê Misrê welatê herî mezin bi ser hejmêriyê li Rojhilata Navîn berê hikûmetê kar ji bo derçûyên kolîca dabîn dikir belê niha nake piraniya wan jî ew şarezayê nîne di kartê taybet de karî peyda bikin. Ferqa nêrûmeya jî li Rojhilata Navîn rol heye jinek ji nav sê karmendan xwedankar e herçend de astê perwerdeya wan bilindtir e. Me bes ew ku pêdiviyê jin biçite xandingehê û pêdiviye ku bêne fêrkirin çawa zarok di xwe xwedan bikin. Galstado dibêjtin pêşbînî ji xortan ra li seranserê cîhanê rejbîn e. Genç û cehil bi taybet li demê şerî û tangaviya piştî her kesekê dî kar bi destê wan dikevêt û berî her kesekê dî ji ser karê xwe têne derêxistin. Wê got dû bela li pêş xorta hene wan torên mezin nînin û herwesa kêm şarezayî. Mêrî Şifr dibêjtin divêt delîve ji xortan re hebitin heta şarezayiya wergirin berî ew li karî bigerîn. Gelek nexweş ew cihê bêhêviyê ye ku naşara zabûn dikarî da herdem li dijî me tê tevkarînan. Demê bo karkirinê çavpêkeftin digel me têtekirin yan jî CVya xwe tenêrîn. Belê ew dev ji nêçîrê bernadetin. Bavê min her dibêjî temen lêgerên li dêvkarî hemî wextê te digiret her wek ku rojê 8 saeta kar dikey. Ez berdewam li vekolînê dikim bi ser CVya xwe çimeve û yan ji min bêt ez yad dikim. Xortên weka şevr bihîvîne bazar li demekî zû vegerteve evca demê wan bi xwendinê veborandî bêsûd nebe. Ev raportek bû ji dengê Amerîka.